Şehîd nirxê herî mezin jiyan dike û dide jiyankirin. Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêş FM, em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê heftiyê li ser jiyana Şehîd Mihemed Xelef e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Mihemed Xelef. Navê tevgerî, Lewend Qamişlo. Navê dayikê, Hacîra. Navê bav, Ehmed. Cihê ji dayikbûnê, Qamişlo. Cih û dîroka tevlîbûnê, Qamişlo, sala 2011. Cih û dîroka şehadetê, Serê Kaniyê, 12 Cotmeha 2019. Guhdarên hêja û delal da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Mihemed nas bikin, Me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser jiyana Şehîd Mihemed hem jî taybetmendiyên kesayeta wî, tevlîbûna wî di nava şoreşê de, malbata şehîd wiha ji Kemîreya Orkêşê Fêm re axivî. Navê min Hacir Temoyê, dayika Şehîd Mihemed. Zarok bû. Yani mişax bû wextê biçûçik bû. Bes piştî ku mezin bû pêve nema tiştê wî hew mişaxebiyê wî na ev tiştê wilo betal kirin zarok bû berî û feqîr bû wela. Tim şeklî wî tune bûn. Û ji hevalê xwe re rihê wî bi hevalê wî ve bû. Yanî ji me re gelekî baş bû zarokê xwe re, ji mala xwe re, ji hevalê xwe re gelekî baş bû. Ti xeltê wî tune bû. Kêfa wî na ji halê de, kêfa wî na gelekî ji mir dihat. Ji min û bavê wî kêfa wî ji mir dihat. Ez tim li aliyê wî nabûm. Kêfa wî na ji mir dihat. Yanî biçûwa kû de neçûwa kû de dihat ji mir digot ya dê va zeyarim. Ma zikriyatê wî hemû li bîra min in. Mero zikriyatê zarokê xwe ji bîra nake. Biçûwa kû de kê ji mir digot, ew kî bi meşiyana bi hev re digot. Min jêr digot, min digot min e lawo ev rê yanî xelet e, ev rê seh e. Mişakil ne baş in. Çiqa mero qenc bi xelk kêfa xelkê ji mero re tê. Xwedê ew jî wilo bû. Ew jî feqîr bû, ew jî yanî dey nedikir. Diçû şixulê xwe dihat malê. Karê xwe dikir dihat malê dey nedikir. Na zarokê xwe bû. Xwehê wî kêfa wî gelkî ji xwehê wî war dihat. Rihê wî bi xwehê wî vebûn. Heta çavî riya xweha wî bû li Elmanya bû. Xweha wî na ji Elmanya hat. Zarokî ne li malê bûn, mala bavê xwe bû jina wî zarokî pêr ştexilî gower. Gower va xwa me hatî ji Elmanya û îro bi dirêj Kurdistanê wê bê vê dekê. Xwedê jina wî ne hat, rihê wî bi xwe wî re bû. Ma henek pêr dikirin. Wî çaxî neh ser rihî bû ji vê eskeriya xwe yê karê hevala. Yanî heft heşt salî wî bi wan re bû. Piçî got ser rihî û pêve, ser rihî û pêve. Min got Mihemed bi xwe jî rûniştî bû a Elmanya. Em giş bûn min got Mihemed layê min ev heft heyt salê te va çêbû tu bi hevala re. Tu bi an bikî îca bes li mala xwe rûnê ji bo va zaroka. Ji bo zarokê xwe. Ne ji bo tiştekî ji bo zarokê xwe. Ev xwe kar karê me gişayî û kêfa me gelekî ji karê me tê. Û ne em bana yanî ev tişt nedibû. Rabû got yadê min got çi got yadê ma çê nabe. Çênabe ez dev jê berdim ê di dev jê berdim ê di dev jê berdim ma çênabe wilo. Divê em karê xwe bikin. Dîsa vegeriya nav hevala. Dîsa çû bestiman divê di bestima xwe yê dawî re û vegeriya nav hevala. Erê Xwedê û û çû hemla Serêkaniyê. Hemla Serêkaniyê û li me venegeriya. Sê mehê wî xayib mabû li malê. Yanî di perwerdeyê de û ji niv re bestiman da. E sê meha ma dor û wî nabirin herbê û ji herbê venegeriya malê. Bes me dixwest bo veger malê hema yanî zarokê xwe bidîtanaya ew ku li dilê wî dinemabaya. Ino hevalê wî jê sewal kiribû gotibû ma te bêriya malê nekiriyê? Gotibû berê wela min gelkî bêriya malê kiriyê. Bêriya zarokê xwe kiriyê, bêriya ehlê xwe kiriyê. Ev sê mehê mezin e li malê me. Yana rihê wî bi karê wî ve bû. Rihê wî yanî çi hemla çêdibû jî diçûyê dê. Çi hemla ki çêdibûye çavê xwe nedişkerand ebeden. Diçû netirsiya wek zilamê mêrxas bû yanî. Serê xwe danedixist ti carî. Diçû hemla, diçû hemû deverî. Li sima ev hemla vê dawiyê çûa serê kaniyê. Teyare rakir li wa xistiyana. Şerê adî wa ê erdî wa tişt bi wan nedihat. Mêr bû, dikir şerê xwe dikir. Gelekî baş bû, civatayî mer gelekî baş bû. Dihat ewila ji cihê xwe dihat, dihat cem me. Dihat vê dekê dor diçû mala xwe. Dihat ba min, wextê diçû jî dihat ba min, riya xwe min dixist. Goya dê va ziherin temîniya zaroka dikir û tê li zarokan biqate bê tiştek ji wan lazim biya dê tê bi diwana min digot law ev zarokê min in. Xema nexwe. Îşê te ji wan tune ye. Tu her li cihê xwe bira hişê te li ser te bi û karê te bi îşê te ji zaroka tune ye mesûliya min in. Va em li malê ne, ma çi ba nabê. Carna diştexilî. Carna diştexilî, carna nediştexilî, carna telefon xwe re nedibir. Wextê serrehî hat malê, şixulê 20 roja ma û dîsa çû Bestimand. Hîna deftera wî nedabûnê dê. Hero digo îro, hero digo îro hîn defter nedabûnê û dîsa vegeriya li karê xwe. Çû di komendostanê. Serê şerê Serêkaniyê çû. Ştexilî, mer ştexilî, birê xwe ştexilî, bi mir ştexilî, goya dêvayê. Min got layê tê her şerê Serêkaniyê got na ya dê em narin. Min got kengî tê bê malê got 21 mehê em ê bên îcazê. Û çavê me ma riya wî na yanî got bê malê. Û xwedê me dî carkê telefon ji me re hat got wele rahiş telefonê kî a pêwî Şamê diştexile. Ka layê te min got layê min li perwerdeyê. Got na her got layê şehîd ketî. Min nebêj got berê wele layê te şehîd ketî. Ê ma ka me îcar çi bikim. Birî wa pê zanîbû ji me re nedigotin. Ê me me nizanîbû. Apê wî ji mir got. Li Şamê bû mala wî Şamê yî mala apê wî na. Iştexilî ê jî wextê gulo ji mir got dizane şiûrê dê. Xalî jî li malê bû. Şer'ê waş xwe rûnişt. Hayê wî jê hebû dizanîbû be ji mir nedigotin. Rabûn tu bikin nekin mero digirî. Ez ser zarokê xwe gelekî temîniya wa dikir û gelekî yanî digoya dê li wan biqateb û zarê min werî cem xwe. Te dî çêbû jî wek deşkê li beled ket xelk direviyan. Got ya dê zarokê min werî cem xwe mala yî cihê bû şer'a pêşiya min de bû. Got min got layê min van zarokê te li cem min in. Berî tu bêjî min wan anîba xwe li cem min in. Bira hişê te ne ser zaroka bi car kir. Erê bi Xwedê. Û ew bû çû û ilmê wîna ji me re hat. Û elhemdulillah em ne poşman in. Û karê xwe dikir, şerê xwe dikir. Xwedê çi hemla hebû jî diçûyê dê. Çavê xwe nedişkenand. Û elhemdulillah em ne poşman in. Serê me ji ber bilind e. Û layê me şehîd ket û şehîd namirin. Navê min Xalid Ehmed e, birê Şehîd Mihemed im. Lewend Qamişlo. Em wek bira ez û Şehîd Mihemed yani eleqeta me gelkî xurt bû yanî derketina me gelkî pev re bû. Çûna dira gelkî pev re bû. Taban. Taborê de ke eskerî jî em pav rabûn tim û daîm yanî heya qîma me nedihat meselen digot di bira çê nabin di nefsa grûbê de min jî me digot na yan mê pev re bin yan min pev re nayên. Tabora Şehîd Rojvan bû a min Hêlîliyê bû. Gava ew tevlî bû ê min ji wê çaxê tevlî nebûm. Taban ez li malê bûm. Îca tim dayê bi dadger îcazeyê digot ka me ji te jî bej yanî ka wer tu jî malê çima tu li malê yî. Ka me ji em ê jî herin yanî çima tu tenê li malê dî giş çûn tu tenê li malê dî. Bi rastî wînakê me tevlî kar kir min tevlî tabûrê kir e. Wî min bir ba xwe min bir wê çaxê li Hemediya bûm 2012 bûm. Na şer me pavir derbas nedikirin di bira nedixistin şer de. Yanî şerê ku hemla ku çê dibû ya ew derbas dibû ya yan ya ew bû ya ez bûm yek ji me bû. Yanî ekterê cara min jê digot ez ê herim ekterê cara wî nedigot ez ê herim. Yanî ew birê min ê mezin e tim û daîm yanî li ser birê xwe yê biçûk ditirsiya. Digot na ê te tinar. Digot kê kêfa ca te ji te re tê tinar ê te. Tar malê ez ê derbasî hemlê bim. Min digot na ez ê herim ê te tu mitzewic î yanî heya hevalên digot ê mitzewic Tu mitzewic î nar bira ew xort e ew derbasî hemlê bi. Yanî ser vî esas cana ew diçû cana ez te diçûme. Di di şer de mêrxas bû xurt bû. Di şer de mêrxas bû xurt bû. Di şerê xwe ti carî netirsiya. Yanî îştexalîn hebûn di şerî nî ê vê vê taliyê dê ê serê kaniyê dê. Hevalên jêr digotin digo dakev li xwarê yanî di xendeqan de em bimeşin ji bo min digot ti carî danakim xendeq. Digot ez li min erdê dinamirim. Ya ez li jorê şehîd bikevim ya ez li min erdê şehîd nakim. Tim û daîm di şerê xwe de dê jêhatî bû, gilkî jêhatî bû bi rastî ye. Bi rastî teamula hîna gilkî xweş bû. Ê got meselen teamula yî dikir nema dixwast ji de berde. Tim û daîm yanî got hat îcazê jî yanî me rast dimû hîna me tim û daîm me hevdû dîn paver derdiketin. Bes heval îna kî ji devî bernedan. Ew kêfa yî jêr dihatin, dihatin tim û tayên ba îna. 24 saeta pê re bûn, em pavir derdiketin. Tabi îna kî aciz dibû, mesen got tiştek şaştî didî, aciz dibû. Bêhna yî teng dibû bi rastî got hinka mesen tiştek şaştî kiribaya ke malbatî wele ke eşxasen derve çî. Em gelekî pevir mane yanî em diçûn Libnanê pevir de, em li Libnanê jî pevir mane. Em dişuxulîn bi rastî û em em pavr diçûn yanî tim û daîm wekû dibêjin yanî tim û daîm li ser yanî kêfa îna ji mir dihat jî û li ser min ditirsiye yanî carna jî yanî mewqifek mar çêbû carekê çûna me nê Libnanê di bi rastî û û hinkî xweş bû yanî bi rastî erê çî bû em aciz bûn bes nefsel weqt dî jî em dikeniyan û em mebsût bûn ez wîna yanî rixmê ino em ne şuxulîn û me ne tiştek kirin yanî. Bi rastî yanî ku em ê herin Libnanê me got ka em ê herin em jî tevdî bikin ev xwe xurtana diçûn derve dişoxilin em ê jî herin ji xwe bişoxilin. Bi rastî em rabûn me xwe hazir kir em saet heftê sibeha ji mal derketin em çûn Libnanê. Em wê çaxê em ê varkî giyan Libnanê. Em derbas bûn wala em çûn kwêdekê yanî subhanallah di wê cihê me digirtî bû. Ez wî nakim. Me diçûn ba merivê xwe me kes nedidî. Em diçûn cihê şixulî ku em berê lê dişixulîn digot nema şixul ji me lazim e. Em diçûn kê dêkê me di wê cihê me de yekcar hat girtin. Ma ku em çi bikin em şareyê razê nazabite. Got ka em vegerin Qamişlê em vegerin Sûrî. Me got ka em vegerin. Bi rastî yanî hînekî a dî rojê ê malbatê cam wana giş raketî bûn. Em heftê sibeha dîsa em giyan malê. Em dîsa vegeriyan malê. Rabûn dinarin ku derê xurfê vekiriyê. Tên birayê ew li warî raketî we jî li valî raketî. Em esasen teebîn yanî em bi rê de. Em razanin dayika em sibeha rabû derî vedikê. Qey hûn neçûne? Me got birê wala em çûne. Hûn kengî çûn? Me got wala em do sibeha çûn. Got hûn va hûn li vê de ne hûn razayî ne. Me got erê em razayî em çûn em hatin. Me çû silav li Libnanê kirin em vegeriyan. Me qehwa Libnanê vexwar em vegeriyan. Ya ev mewqif li xweş bû neqeba mûyîna de. Na bilekis yanî yanî bi ebsat çîk distand yanî bi ruh riyadiyê distand bêr adî bû yanî. Bileks em mebsût bûn kêfa me jî dihat ne me digot xwe em çûn me ji xwe meşwarek lê xist û em vegeriyan me wensa xwe anî bi rê de çêtir bû ji rûniştinê. Em em ne bira tenê bûn em heval bûn jî pev re. Yanî ke muşkila got çêdibû ez wî natim û dayê pev re bûn. Got tiştek pêr çêdibû şora min dikir. Yanî rûmê ez birî hînî biçûçik im tişt mir çêbû min şora yî dikir. Mesela got meşakil mir çêdibûn bi rastî pişta min digirt. Yani heta ku ez aîl bûm jî pişta min digirt yani. Yani zanîbûn ez aîl im biçîk jî bes ti carî yani min nedixeciland û biçîk nedikir pişta min digirt. Bi rastî cara dawî dihat malê berê ku her perwerdeyê li malê merivkî me heye navîna Darayê Abseyahê ê mala Gedoyê. Tim û dayim em diçûn cem wî nake bi rastî. Em diman heya em şol ba îna diman em diseherîn û ji min re digot digot meş tu jî mer komandos çîk. Min digot çê nabim mesela em tevî wê çaxê gava ew çû komandos ez berê nakê em ez çûm Dêrikê. Ez jî tevlî tabûra Dêrikê bûm a YPKê. Yani tu wir di mir diştexilî digot va ez baş im te gavakê te perwerdê de bû digot tiştinê va şeba mire ne baran mire yê ê dimire yê dimire yê. Te dî min giş hevdu nas dikin. Min got baş tamam. Tu got çavê te zarokê me bê li Min got baş destê lagî naye yek ji wan şikestî bû. Tu got ez vegerim ê herin emeliyê ji destî yê çêkin. Tu got bes hema ez dakem îcazeyê em wî bibin em ê emeliyê ji destî yê çêkin. Min got tamam birê ta ka heyat xelas kî tu were em ê herin ne muşkilê. Bi rastî berê got derkevî jî here hemlê mir ştexilî telîfonê min kir. Got Xalid va êm ez ê herim. Û çavê te zarokê min be. Çavê te zaroka be va em çûm. Min got xêr, tamam ne mişkilê. Rastî piştê nakê nema telefon qut bûn zaten xebera şehadeta yî ji mal hat. Xebera şehadeta yî na min ji hevakî bîstê me. Bi rastî ê me min yeqîn nekir ewil şîn. Te tim û dayim ku hemle çêdibe îşae derdikevin ino filan kes şehîd ket filan kes şehîd ket. Merov tu carî bawer nake wî îştixalê Gomê bi çavê xwe dî Şehîd Mihemed şehîd ket. Li wê de şehîd ket. Ca nav re hevalî wana derketin. Gavekê ez çûm min got ez herim belkê ez çûm tabûra îna li Behiya bû. Ez bûm û layê Metkan bû û cîranê me bû. Bi rastî ez derbasî bi nêzîkî derî bûm min got ka ez dixwazim rêveberê vê de bînim komîtankî li vê de. Got kî? Min got ez Xalid im birê Ebar im. Gavekê min got ez Xalid im birê Şehîd Ebar im. Hevalên hebûn li dervî tabûrê bûn. Taban destik bare bû, qebda bare bû. Gavekê evê hersê di ber derî ban ê komîtan kir got filankes hatî birê filankes e. Heya ew hevalê ku li dervê nuqteyê bûn destik bi wan re bû, yanî midî bazdanê hatin milê tabûrê de. Ê tabûrê di giştî derketin. Gavakê midî wilo giştî derketin me xeberek dan min got mana to rast e. Yanî rixmê wilo ez derbasî tabûrê bûm negotin got şehîd neketî. Got perwerdê dî. Min got tamam xêr min got kengî yê bê? Got 21 ê mehê wê dakeve malê. Taban zaten ê min got mana tu 21 ê mehê hûn ê bên wê elam bikin. Û ne wê bê malê. Got na wê bê malê bi rastî te bi xwe yanî cenaze tune yî. Te dî teyarê li we dabû cenazeyê rehmetî tune yî şehîd tune bû. Berî wê elan bikin yanî piştî ku şehîd ket bi şixulê deh roj ya bêtir nehatin ew elan kirin. Te dî şer bû yanî xeta şehîd pir hebûn gelek şehîd hebûn wê çaxê. Bi rastî ne mesela ino çîk bû dixwastin ino tişkî ji me jê bînin yanî digo bes ino bidin malbata îna yanî tiştik nedîtin. Na na hew zaten telefona yê berê di emanata de bû li nuqteyê bû bes ema wekî di tiştek wî nake go me nedît yanî go heya hevala gava dem wilo derxirandin go bes ino hema tişkî bînin ji va hevalê go şehîd ketin go yanî go me tiştek ne qit'ak ne Çekek ne tiştek ku me nedît. Teyarê lê xistibû, teyarê li erebê xistibû ew hevalek wî birîndar ketibû navî Azad e ê mala Bêzê. Ew wî raiştê dê ku wî dixe hundirê erebê dê jê wa ji hevalî wer ê di tîma îna ino wê vekişin. Gava wî dixe hundirê erebê dê heval giştik li erebê dicivin. Li xwe davên erebê siwar dibin. Pişt re teyarê lê dide. Mendê wa dimîn heya kom dibin heya ku teyarê lê dide îcar. Dawî ez dibêjim serê me ji ber bilind e, serê malbatê tev de rakir. Rast e em xesirîn, em betlekî xesirîn û rast Rojava betlekî xesirî. Bes nefsel wext de serê me ji ber bilind e û sê zilam ji me re hiştin yanî rast e ew çû bes sê zilam şopa xwe hiştin çû. Şehîd nabin. Ji aliyê xwe ve hevalê Şehîd Mihemed wiha ji kamîreya Orkeşêf êm re bîranînên şehîd parve kir. Destpêkê navê min rastî ê malê Mezlûm e. Navê min herekî di nav kar de Baran Qamişlo bû. Ji bo jiyana hevalê Biareb rastiya zîna em gelkî bi hev re man yanî. Me gelkî jiyan bi hev re derbas kir di nava kar de. Naskirina me berî dikaribê ji heft sala berî heft sala bû tişkî wilo. Em li tabûra me bûn, tabûra Mihemed Diyab. Me li Mihemed Diyab hevdû nas kir. Tabûra Şehîd Rojvan a Hilêliyê. Tabûra me li wê derê bûn. Xeta cebhê bû wî çaxî wir. Kevne. Xwedê hevalekî baş bû yanî yanî di şerê xwe de jî baş bû. Çi hemlê hebûn ez wîna ji xwe em bi hev re bûn. Di her hemla de em bi hev re tevlî dibûn. Û em wekî dem dihatin îcazê malê jî dîsa em cem hev bûn yanî. Gelkî ez wîna bi hev girêdayî hev bûn yanî. Xwedê di şer de moralî bilind bû yanî bi rastî. Bi rastî di şer bi xwe de me moral jêr digirt. Em çi qeysê heval pê re bûn me moral jê digirt. Em diketin şer de yanî yanî grûpa ku bi ereb tê de hevala gişa dixwest têkevin wê grûpê de. Çima ew tê de bû. Yanî wensa hevala gişa li cemî dihat, moralê hevala pê xurt dibû. Hewlo. Ew bi ereb gelkî şerker bû yanî kêfa wî şer dihat bi rastî. Ma eno wilo mizewic bû û sê lawkî jî hene xwedê min şaş sê zarokî jî hebûn. Yanî go go tiştekî wilo çêdibû tiştekî nedifikirî diçû şer. Wek tu bêjî nedigo meselen zarokê min diçû yanî. Yanî hesabê tişkî nedikir. Hemla destpêkê em bi hev re ketînê hemla a Tilbirak bû, Tilhemîs bû. Em şerê Reqayê hemla Reqa em bi hev re ketênê dê dîse. Hemla aliyê Til Abyadê bû, Silûk bû. Gelek hemla em bi hev re em tevlî hemla bûn ez jî bi hev re. Hemla herî dawî şehîd ket da serê kaniyê de. Serê kaniyê jî dîsa em bi hev re bûn. Em ji perwerdeyê çûn serê kaniyê wî çaxî. Em perwerdeyê de bûn, perwerda komando sê meha. Piştî wê hevala ilim da me ku ku wê çete derbas lê serê kaniyê wa. Rabû ji wê dekê bi Xwedê jî em hîn li perwerdeyê bûn, perwerda me jî li Çiyayê Ebdilezîzê bû. Ji wê dekê hatin hîn perwerda me xelas nebû, bi dayî nebû yanî belkî sê çarok ji me re mabûn em xelas kin. Hatin ku çete derbas bûne divê divê em herin, me got em hazir in. Bi Xwedê hatin me xwe hazir kirin, seyare şandin û em çûn hema em ji wir çûn ji perwerdeyê. Em sê meha daneketibûn îcazê jî. Hema em ji perwerdeyê çûn Serêkanî. Û dûr de teyarê li waxist şehîd ketin. Yanî bi Xwedê got ne teyare ba çi carî bi ereb şehîd nediket yanî. Erê wala. Teyare zehmet e. Ji ber xurt bû, zane bû, şerker bû jî. Fikrî ser şer hebû, ser îstiyatîfa yok dibêjî hebû yanî. Ji aliyê şer de, ji aliyê milê her tiştî de eskerî hebû. Îcar teyare wek dibêj teyare şer pêr nabe yanî. Perwerda me jî serkeftî bû bi rastî xweş bû. Ebu Ereb gelkî jî hatîbû di perwerdê de. Erê wala. Wî çaxî di perwerdê de navî derket el esas li wir bima komîsyon. Hingî jî hatîbû. Komîsyonê eskerî wê bima. Ez bûm ew bû çend hevalê dibûn. Hevala el esas eyar kiribûn. Me deyn li wê dikê komîsyonê ser perwerdê eskerî bisekinin. Îca hema ji wir re em çûn serê kaniyê û li wir şehîd ket. Hevaltiya yî gelkî xweş bû bi rastî. Yanî însanê ku tehemelayî dikir pêr dima. Destî nema ji ji hevaltiya yî dibû. Bi rastî bi ereb gelkî însankî baş bû, feqîr bû, qenc bû jî. Bi hevalê xwe re gelkî qenc bû. Bi hevalê xwe re çi carî teqsîr nedikir yanî. Yanî carna jê hemle çêdibûn, mesela sadirî çêdibûn wî dixwest pêşiya hevalê xwe têkeve şer de. Nedixwest edil hevalî bê şerî. Dixwest ew têkeve pêşî de her dem, daîmen. Xwedê me tedî grûpê me ew ereb ew ser grûpkê disekinî ew komîtan bû. Taxim komîtan bû. Şerê Serêkaniyê çilo kirin hevala em kirin taxim taxim û em em derbasî Serêkaniyê kirin. Roja roja ewil a destpêkê wextê çete derbas bûn em jî de em jî derbasî Serêkaniyê bûn. Ebû Ereb te dî ew ser grûpê bû. Grûpek wîr derbas kirin û yek meselen îca ez ne di grûpayî de bûm ê me. Her hinek û grûpa xwe derbas bû. Bi rastî wextê ku bi debit şehîd ket ez ne pê re bûm. Ez vêna bi debit nizanim yanî. Ama piştî wêna em pê hisiyan. Hevala ji me re got ku ino teyarê li we xistiye. Em ji hevalê dora xwe bihîst. Ê me em te dî em jî em jî şer cem me jî çêbû û hevalek cem me birîndar bû. Me ew heval me esafî misteşfa Tiltemir kir. Piştî me ew heval xelas kir bi rastî îca ê me wî çaxê elesas ez hîn vegerim cebhê cem hevala. Ê piştî em hatin ew hevalê wê derê jî teyarê li wa jî xist giş şehîd ketin û me ev heval xelas kir. Em hatin piştî wêna ji ji meşfê me ew hevalê birîndar derman kirin textora xelas kirin şixulîna em vegeriyan tabûrê cem li foc. Em vegeriyan foc piştî wêna bi du roja bi rokê bû wele Hevalkî me dîs birîndar bû, anîn foc, wî hevalê birîndar ji me re got bi rastî. Wî elim da min ku ku ev Arab şehîd ketiye. Bi rastî em gelkî bi şehadeta yê şiyan yanî. Em gelkî gelkî berketin wala şehadeta yê me zehmet bû bi rastî. Erê wala hevalî giş yanî gelkî zehmet bû bi jî. Xwedê em çi dibêjin yanî serê malbata xwe hilda wek dibêjin û bi dawî de em dibêjin rehma Xwedê lê bi û tevay şehîdê Kurd û Kurdistanê bi û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bi vî rengî guhdarên hêja em digihêjin dawiya xeleka xwe. Ji bernameya Tîrêjên Azadiyê em spasiya malbata Şehîd Mihemed Xelef li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heye xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.